25 mahamijda re wake roja cihani ya dijî tundu tijiye li ser jinê hate raghandin. Dîroka wê vedigere kuştina hersî xuşkên binavê Mirabal li ser destê diktatorê komara Dominikanê Rafael Trujillo sala 1960. û di sala 1999 de komîteya giştî ya netewênyek bûyî ev roj çesiband û têde bang li hemû hikûmet rêxistinên navdewletî û saziyên mafên mirovan kir bo bi erkê xwe rabin li barê hişyarkirina mirovan bo parastina mafên jinê û rawestandina tundiyê li ser wê. Li Sûriyê û piştî destpêka şoreşê jin weke beşeke ji vî miletî gelek azar ji destê rejîmê dît û gelek caran destrêjahî û îşkence ji hêla çeteyên rejîmê ve li ser wê hate kirin û gelek belge di destên rêxistinên mafê mirovan de hene li ser vê rewşê û heman rewş li herêmên ku dibin kontrola Daişê de û zextên ku li ser jinê li wirtê te kirin. Li herêma Kurdî jin di rewşeke pak de ye û ji destpêka tevgera şoreşê ve li Sûriyê û jina Kurd di xebatê de çalak e û beşdarî karên civakî bû û gelek rêxistinên jinê hatine damezrandin. Û ev rêxistin taradeyeke baş dikarîbûn xebateke pak li barê jinê û rola wê di civakê de bikin. Ji hêleke din ve rêveberiya xweseriya ku herêma Kurdî birê ve dibe, mafê jinê û wekheviya wê bimêre, navnîşaneke sereke ji desthilatdariya xwe pêk tîne. Ji wê beşdariya jinê di hemû saziyên wê de balkêş e, çi saziyên civakî û çi yên leşgerî û yên ewlehî. Weko tê gotin, jin nîvê civakê ye û tago ev civak saxlem be, dibe ku mafê jinê bi şêweyeke rasteqîn tê de parastî be. Îmad Kurdo, Orient News.